Wî ma canê te diêşe şîrînê. Dîsa krîzên qijînê dest pê kirin. Ma tu yê ji min re nebêjî çi bûye şîrîna min. Aciz bûm. Te ji robota xwe ya nû hez nekir. Bavê te ew ji bo te çêkiribû. Komeke xurdeya bêkêr e. Di xîzmeta we de me. Di xîzmeta we de me. Di xîzmeta we. Ji bo robota paşîn ji ekîba çêker re notek, têra xwe nexurt e. Divê bi pêkvediyayiya tîtanyûmê be destekkirin. Hımm. Tu dixwazî çi bikî ka ji min re bibêje. Tu dikarî ji min her tiştî bixwazî. Temam bi min re bilîze. Hımm, baş e. Dixwazî çi bilîzî bi min re? Bide pişta xwe. Pablo Regalo, na hûn aciz nakin deqeyekê. Binêr, em ê paşî bilîzin. Niha wextê min tune. Hema wek her car. Wî, Ji bo min re bilîze qet wextê te tune. Min bibexşînî tu çi bixwazî ez ê bidim te. Na, ne ji we re. Baş e, tu çi dixwazî? Ez çi dixwazim? Him, tiştê dixwazim marsupilamiye. Marsu çi? Heywanek ku li daristana Palumbayê dijî û dibêjin ku qefaltina wî ne mimkun e. Ma ne wisa ye Victoria? Bravo! Te gotibi tu dikarî her tiştî bixwazî û ez jî marsupilamî dixwazim ewqas. Wê çaxê tu yê bistînî şîrîna min. Hûn ê jî bibînin. Ji bo vê xemgîn im. Niha bi tenê guhdarî dikim. Navê tiştek din jê nebirin. Te carek din ji biya xwe kir. Bavê te her tim teşterî derdixe Victoria. Hubi, Hubida. Ez ji vê daristanê nefret dikim. Hey, ew qas bilêz neçe. Roberto! Alîkariyê bike bilez diçim binî. Alîkariyê bike. Destên bigire. Pisîka xweşik, pisîka çêrê. Bi te em dîtine. Erê, hadi em ji vir herin. Ax alîkariyê bikin, alîkariyê bikin. Hewar, alîkariyê bikin. Kes nema alîkariyê bikin. Hewar, alîkariyê bikin. Alîkariya me bikin. Alîkariyê bikin. Gelo dixwaze kîja te bixwe? Eşkere ye ku me wek şîrîniyê dibînin. Ev marsûpilamî ye. Wa. Hmm, niha dora te. Na, bisekine. Hindik mabû min em ji bîr dikir. Aha, li wir e. Aha, me ew girt. Wê rêzdar Regalo gelek bextewar bibe. Zêde zorê nede wê camê tûrikê spiyan. Yan jî ev ji me re ka bibêje cam dikare ber xwe bide. Rabe haydê, rabe! Qet neceribîne tu nikarî ji vê derê derkevî. Bavo! Oh, min digot belkî hin mezin in û deqê wî jî hin zêde ne. Wî, baş e ez bilez têm. Baş e te ew eciband. Bi pêlîstokê nû ji te re kêf û şahî. Oy! Ah! Hmm? Oh! Ah, te ez êşandim. Were vê derê. Ji te re dibêjim were vê derê. Li vê derê divê tu guh bidî min. Huba huba huba. Wî temam. Tu li vê derê bisekine. Çi dikî bike. Ji xwe ez te naxwazim. Tu yekî bêarî. Haydi bi min re were Marsu. Bavê min çima naxwaze bi min re be? Tu fam nakî Marsu. Ez pir li ber dikevim. Huba. Victoria, wextê dersa muzîkê hat. Oy nabe. Victoria, xwe ji min veşartine te tewş e. Tu dizanî ku ez ê te bibînim. Oh, şêrîna min, ma ev benê te ye? Oh! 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 Huba. Ew zêde nizane spas bike. Lê modelê porê wî hê nû gelek girind bû. Mamosteya muzîkê wê niha were. Ew bi me re nayê û ez naxwazim tu jî cem me biqetî te fêm kir? De baş e. Xwe ji bo dersa piyanoyê amade bike. Ez naxwazim li piyanoyê xim. Were ji bo em xwe veşêrin ez ciyekî dizanim. Odet nikare me li wir bibîne. Ez ji nav çatiyê pir hez dikim. Odet nahêre ez werim wê derê lewra ji tevne pîrikan ditirse. Her tim ji min re behsa divê ez çi bikim dike. Ha, baş e zarokên te hene? Pitikên te? Bîbo bîbo bîbo. Ne birê min ne jî xwişkê min hene ez bi tenê me. Uba uba. Uba. U. Gelek xemgîn im ez nizanim li ku ye. Ev bi rastî jî zarokeke pir zor e. Mitala nekin. Eceleya min tune. Him ev der jî pir xweş e. Hema xwedayê min erdhej çêbû. Him baş in. Bi lez were vir xanima biçûk. Ay! Spas dikim. Uba bu. Odet tu baş î? Ez helbet baş im. Em ji vir herin. Oy, min ji bîr kir. Merhaba mamoste. Bi xatirê we. Bawerim dive piyano bê eyarkirin. Aha erê, em dikarin bi hev re xwe bihejînin. Pir xweş e lê bi tenê qet nexweş e. Tu li vê derê rûnê. Hay, haydi em lîstikekê bileyzin. Ka min êrî kî ye herî zêde bi jor keve. Hay! Uba. Uba. Victoria! Oh, nexwe li vir î. Wêna, tu çima her tim tê û me aciz dikî? Me bi hev re çi xwest kêf dikir. Vay dibîne ez her tim te dibînim. Heywanê xwe li vir bihêle wextê şuştina te. Na, ez dileyzim. Dikarim paşê jî serê xwe bişom. Na xanima biçûk divê tu niha serê xwe bişoyî. Ha. Ha? Oh. Oh. Ê ku divê serê xwe bişo ew e. Erê, wî ew. Ji kerema xwe re deqeyekê. Min ji te re gotibû ku wê marsupilami bi kêfa dilê xwe di vê malê de bibeze ez dev ji kar berdidim. Lê ku tu li xetereya wî difikirî em dikarin têxin qefesê. Victoria çi difikire? Victoria hîn zarokeke heşt salî ye. Ez ne bawer im ku pirsîna li fikrê wê tiştekî baqilane be. Welhasil, enca hûn heywan têxin qefesê ez dikarim bimînim. Em dikarin vê bikin Odet. Mükemmel. Ez ê paşê li te bigerim. Ha, Merhaba babo. Ha babo, tu tiştên ku marsupilêmeyê min dikare bike dibînî? Alo? Erê ez im. Wextê xewatê ye Victoria. Wî erê simnika fîl gelek baş dixebite. Hı hı. Na, marsupî dostê min e. Na, nabe. Dibe ku ew heywan xetereyan çêbike. Ji lewma divê tu jê bawer bî ku nikaribe bireve. Meraq nekin ez beni, şivên me ji lîfên karbon in. Fîlekî jî nikare wan bitewîne. Em qefesê deynin ku? Metbexê. Wî te çi digot? Tu ji bo siparîşa 200 sivnikên fîl çi dibêjî? Ne bawer bisekine. Tu dikarî bi vê bawer bî. Hey de aciz bûm, aciz bûm, aciz bûm. Ez ê carek din tu carî venegerim vê malê. Qet netirse, ez ê te ji wê derê derxim. Gelo kî jayê? Tu dixwazî pitikên xwe bibînî? Hadi wê çaxê em ji vê derê biçin. Hem bavê min û çûyîna min hay jî nabe. Em nêz bûn. Ez pir westiyam. Êdî nikarim bimeşim. Wey li min, ma tu li vir bijî? Merhaba. Çok şirin. Te daxwaza hevdîtinê kiriye Odet? Victoria wenda bû. Çi? Oh, wî mereq neke. Dîsa bi du lîstîkan ketiye. Herhal van deran li ciyek xwe vedişêre. Min li her cihê mêze kir. Dibe ku îcar reviya be. Oh! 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 Reva çi? Ne mümkün e. Nikare dîwaran derbas bike. Mifteya mezin jî wenda ye. Oh! Oh! Hı? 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 Wê çaxê keça min a biçûk li daristanê bi tena serê xwe ye. Li daristanê? Yanî bi wî vî heywanê. Ah! Wextê ku em wenda kin tune ye. Baş e. Na na spas dikim. Ez ne birçî me. Lê di vê daristana mezin de em ê keçeke biçûk çawa bibînin? Tiştek were serê Victoriayê ez ê tu carî xwe efû nekim. Ez li hember wê tund tevgeriyam. Xwe sûcdar neke Odet. Yek wî cinawirî anî malê ez bûm. Ku wê revandibe ev ne qebeheta te ye Odet. Rast e. Ez sûcê we ye ez benî. Bi tenê yê we ye. Ku tiştek pê be ez ê tu carî we efû nekim. Xwezî bavê min jî bi min re wisa bilîsta. Oy pir xemgîn e. Alîkariyê bikin, ji kerema xwe re alîkariyê bikin. Na. Biçe ji vir. Haydi. Haydi biçe. Oy. Oh, ji kerema xwe re. Wê marsupilami. Ay. Marsupilami! Aferin ji te re! Ay! Oh, hewar! Hewar! Li wir e. Victoria di avê de. Hêvîdarim dersên sobêriyan ji bîr nekiriye. Wey Xwedê, marsupîlam yek bera wê dide. Me hinek din jî nez bike Roberto. Tam bide ser. Lê binêr! Marsûpîlamê Victoriayê ji tîmsehan xelas kir. Dîqet bike Victoria! Hewar! Ez ew qas tirsiyam. Tu çima reviyayî? Tu her tim dixebitî. Wextê te yê bi min re bilêzî tune ye. Ez her tim tenê me. Ez difikirîm ku Marsupilami dikare bibe malbata min nano. Lê malbateke wî hebûye ji xwe. Oh, spas dikim. Mayde tu naxwazî wî tî qefesê? Marsupilami, dixwazim wî maçî bikim û hemêz bikim. Lewra ji bo xelasiya te bû wesîle. Divê min gelek av da qurtan dibe. Tu tiştek fam nakim. Dizanî, dibe ku li hember te carna tund tevgeriya bim. Lê ji te hez dikim û gelek zêde dixwazim bi te re hevaltiyê bikim. Lê şîrîna min, ji bo carek din nerevî divê tu soz bidî min. Soz? Ez ê ji soz bidim te ku ez ê li dinyayê bibim bavê herî baş û wê tu carî kar nekeve navbera min û te. Te fehm kir? Ew?